Ev rîsalege ji her kesekê vîdeo dadixîne dibêje o Kurdno werin ji olî îslam derkevin. Ji olî îslam em derkevin billahî aleykum em çi bikin em îbadetî ke bikin? Ha? Îbadetî ke bikin? Îbadetî ke? Herin bibin Yahûdî? Yahûdî te qebûl nakin çimkî lazim daykî te Yahûdî be. Bibin Ezîdî? Ezîdî jî te qebûl nakin çimkî lazim daykî te û bavî te Ezîdî be heta tu dikarî bibî Ezîdî. Dîneke ne tebşîrî ye te qebûl nakin. Hem çi bibin Mesîhî? Mesîhî aslan ne îbadetî Xuda dikin. Mesîhî îbadetî seya dikin. Se eqnîm, eqnîm yanî merov. Nizanim kî Xuda ye, eva Xuda ye, îbadetî ke bikim, Mesîh bikim yan ez rojekê îbadetî El-Ruh El-Qudus bikim ya îbadetî ke bikim, ya îbadetî bav bikim El-Eb. Nizanim îbadetî ke bikin. Li hev ketine, nizanim kî Xuda ye. Fe îlâ mâzâ ted'ûnenâ? Ew kesana hîro derdikevin vîdeo derdixînin dibêjin miletî kurd derkevin ji Îslam. Em werin îbadetî çi bikin? Ha? Hûn bala me dikin em îbadetî ke bikin? Em vî Xwedayî bihêlin, em vê tewhîde bihêlin, em vê reyê şîrîn bihêlin, em reyê cinete bihêlin, em têkevin reyê cehenim û şirk û parastinî senem û we tiştan bikin? Eûzûbillah. Qul Qul înnî nuhîtu en e'budellezîne ted'ûne min dûnillah. Ew tiştana xelk hemî îbadetî we dike min dûnillah. Qul la ettebi'u ehwâekum qed dalaltu îzen we mâ ene minel muhtedîn. Xelas pê hewayê we ez narim. Heger pê hewayê we herim ez ez bim ji xelkî ne rey rast e. Fe ser çi esasî hûn barê me dikine? Temam, tu ji dîn îslam derketî, ez zanim tu însaneke bêfamî û te tu negihîştiye. Wellahî elazîm ez tehedî dikim. Ez yek pirsek îslam besît ji te pirs kim, Tu nizanî aslan te esasen ne misliman bûyî. Ma fikrî we islam yan misliman lazim bes yek nav misliman be? Na wella î nivêca nake î rojê nagre î wacîbatî xe nake ferza nake na mislimanî. Kek ji te re got tu mislimanî? Aslan tu dest pê kirina we de tu ne misliman bûyî. Yimkin te ruk'etek tu ji ruk'e nekiriye. Tu derketî ji dînî islam te te dinya xesirî tu axiret xesirî. Bes hîro tu dibêjî miletî kurd e, em ji dînê îslam, em ke derkevine miletî kurd misliman e. Ya xelkî li axa, î li erde, î li we dere misliman in. Tu ser TikTokî bee bee nizan tu çi ye îşê te. Tu bi xwe ne misliman î. Tu bi xwe nexweşîk dilî te de navê xwe kufr û şirk e. Ev nexweşiya dilî te de ye. Fe ew kesana bi rastî miletî kurdî delal bane me dikine dibêjine werin kurd no îbadetî mesîh bikin mesîh ê bi xwe yaxî dixwar û vedixwar ev xwedayê dixwe vedixe kêm e kêm e ev xwedaya gava muhtac be xwedaya kêm e û ez tehdî dikim û min derket derketim tehdî wana re kir her heger derxistin xwede cewana mesîh e çi dixwazin bila bibin. Ne Mesîh el cewana, El Ab, tim digot El Ab, Îlahî, Îlahî lîmâze terekteni? Ban dikir Xwedayê, Xwedayê te çima te min hîşt? Heger Xwedê be çima wana bêje? Nizam. Yan îbadetê ke bikin, Şêx Hadî bikin, yan îbadetê Şêx Udey bikin. Na wellahî dînê me dîneke tewhîd e bi rastî. Ez tehedî dikim nîqaşê her kesekê ji wa kesa.